Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birayê birûmet, ez îro ji we re çend gotina behsa tewhîdê bikim. Li gorê baweriya min, tişta ku min ji misilmanan fêm kirî ha jin ha mêr, mijara tewhîdê di nava misilmanan de gelekî qels e, kêm e, zanîna misilmana li ser tewhîdê tune, kêm hatî gotin yan jî qe nehatî gotin ya jî şaş hatî gotin. Tewhîd, dînê Îslamê temamê ev qanûn û nîzama vê Qurana pîroz tev li ser esamê esasê tewhîdê hatî avêtinê jî ew jî La îlahe îllallah. Tune yî tu îlah îllallah ji xêrî Allah pê ve tu îlahekî din tune yî. Tewhîd mana wê ew e ku Xwedê Teala yek e, tek e, bê şirîk û bê heval e. Raziqê, rizqê me re ew e, ê Xwedê menfeetê dide me re, ê kar û zerarê dide me re ew e. Ji bo xatirê ku mirov yekê nas bike, mirov tewhîdê bizanibe divê tu Xwedê nas bike. Lewra teşbîh nebe gava însan ji jinekî hez dike bê qîz û xortek ji hev hez dikin dibe aşiqê hev du bê teşbîh wela temsîl hev nas dikin aîlê hev nas dikin exlaqê hev nas dikin hev du baş nas dikin dibe aşiqê wî jê hez dike. Ji bo ku tu Xwedê nas hez bike divê tu Xwedê nas bike. Gava te Xwedê nas kir ha jin ha mêr Di livsa xwe de, di gotinê xwe de, di hal û tevgerê xwe de, di fi'lê xwe de, di emelê xwe de wê şexê her tişt bi rêk û pêk dibe. Mesela em bibêjin qismê jina, pirên jina serê wan girtî ye ama tişkî ji Îslamê nizane. Tenê edet were miletê wan misilman e, bav û diyê misilman e, serê ayla wî girtî, ew jî serê xwe girtî. Yanî merîfet di serîgirtinê de nine, merîfet di rû de nine, merîfet di şaşikê de nine, merîfet di cube de nine. Merîfet di çi de ye? Merîfet di mejû de ye. Ew fikr û ramanê ku di mejûyê te de bi cî bî ser gotina tewhîdê, Divê tu wî bizanibe. Gava tu tewhîdê nizanibe, wekî din tu çi biki beredayî ji xwe. Yanî gava tewhîda te baş nebe, tu cilê te pir xweşik bijî, tesetura te pir rind bijî, seqalê rûyê te mêtrekî be, şaşika te spî bijî, cubê te li de be, tu sibê heta êvarê Allah Allah biki jî, dîsa li ba Xwedê meqbûl nine, lewra îmana te de şirk heye. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje di hedîsekî xwe de, Înnellahe bêguman Xwedê Teala la yenzuru îla ecsamîkum Xwedê Teala cesedê we mêze nake li tîpa we, li timtêla we, li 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 cil û bergê we, we çawa xwe girêdê, we çil xwe kirî. Wela îla suwerîkum hûn rind in, pak in, hûn bedew in, hûn reş in, hûn spîn in, hûn hûn ne bedew in Xwedê li wî jî mêze nake. Welakin welakin yanzuru illa qulubikum ve e'malikum. Hedîsa Pêxember a Muslimê ye. Divê lê Xwedê Teala li çi mêze dike? Li qelbê we mêze dike û li emelê we mêze dike. Qelbê we bi hezkirina Xwedê dagirtî dagirtî nine. Emelê we li gora îmana we ye li gora îmana we nine. Mesela li Ewropa piranî jinên rahîbe hene, evan jinên di kilîsê de Gava tu lê mêze dike nazewicin jinê rahîbe cera dibêje. Cil û bergê wan gelek xweş dike. Tesettura wan tam tesettureke îslamî ye, cil û bergê dirêj li xwe dike. Ama ji ber ku îman tune ye, îmaneke îslamî pê re tune ye, kafîre ne kafir e û ew cil û bergê bi kêrî tiştekî nayê. Her wisa ev tişta ji bo jinê misilman jî derbas dibe. Ji bo misilmanan jî derbas dibe. Tu mêze neke li rûyê xelkê, li şaşika xelkê, li cubê xelkê. Bi vana nexape. Lewra xwe Pêxember es aleyhîsselatu wesselam divê Xwedê Teala li cismê we, li cesedê we, li tevger û em bivê li xwekirina we û li cube û li rûyê we mêze nake. Her wisa li bedebûna we jî mêze nake. Eceba hezkirina Xwedê, tewhîda Xwedê di dilê te de, mejûyê te de heyî tune û emelê te li gora vê ya an na? Xwedê li viya mêze dike. Wê şexê divê em xwe tov bikin, hişar bibin, em ewil carekê jin û mêr hûn kesê ku viya guhdar dike pêşî tewhîdê hîn bibe. Tewhîd çi ye? Paşê exlaq tê, paşê emel tê, paşê însaniyet tê, wer wisa gişt li dû hevdû tê. Hê meriv dibe însanekî baş, qenc Xwedê Teala ji me re razî dibe.